Sê kes li gorî gotina kes û karê wan bûyne qurbaniyên destê sîstemê saxlemiyê li Duhokê. Marya û Bizav di bêhûşiyê de mayne. Rondika 18 salî jî giyanê xwe ji dest da. Endamekê Lîjneya Saxlemiyê jî li Parlemanê Kurdistanê evan rûdana bi siruştî dibîne. Bi hevberî kirin digel hejmara ewan kesan ewên seredana saziyên saxlemiyê kirîn. Serokatiya Saxlemiya Duhokê jî amaje bi pêkanîna lîjneyan dikin ji bo destnîşankirina hokara evan rûdana. Diyar jî dike hin ji vekolîna temam bûyne û hin jî jêr vekolînê dane. Bê ku derencamê evan vekolîna aşkira bike. 2016 pitir çar milyon nesaxa seredana dam û dezgehê tenduristiyê tiyê saxlemiyê, taban ev yeke jimareke geleka zor e. Pitir ji 71,000 niştergeriyên giştî yê teamê tatiye encamdan li seranserê parêzgeha Duhokê ev e jî jimareke geleka zor e. Em taban ev tiştê em bêjîn ne ew e ku em yê dîfaê ji xeletiyekê dikeyn yan texsiyekê dikeyn, bes bo vê jimarê, bo vê ededê zorê mezin, heke hindek xeletî û hindek kêm û kasî hebin ev e tiştekî siruştî ye, seranserê dinyayê jî ev jimarayê tey. Îcraatê îdarî beramber her kêmasiyekê hatîne kirin, îcraatê fenî bo nehêlana kêmasiya jî yê hatîne encamdan. Û her wisa jî vekolîn hinde haletê dî hêşta di berdewam in û ji ber hinde em encama nûke neşên bêjîn ev haletê di jêr vekolînê de ye û ekîd jî ragihandina hindek encama girêdayî kesûkarêt wî kesî ne jî kesûkarêt wî nexweşî ne jî ew jî tiviya ruxsetê bidin mirov pitir behs bike te. Endamekê Parlemanê Kurdistanê jî lawaziya sîstemê saxlemiyê bi hokara peydabûna van rûdana de diyar kirin. Amaje bi wê çendê jî dike, dibe pêrabûn bi rijdî bihên kirin ji bo ev rûdane dubare nebin. Di rêkê de ku yani hindek kêmasî yê aşkera û teqsîriyet hatîne kirin, ev rîniştine û ev dîvşone û ev lijnêt hatîne birîne dadgahê, ev mirov ev ê bigehine sizayê xwe da xelkekî dî nebîte qurbanî û divêtin dîvçoneka hîr bête kirin bo her haletekî. Di heyama sala 2016 de pitir ji 4 milyon kesan seredana saziyên saxlemiyê li Duhokê kirîne. 71,000 nîştegeriyên cûre û cûr jî hatîne encamdan. Li Duhokê jî ji bo her 100,000 kesan çar nûjdar berdikevin û li gorî pîveran dibe 15 nûjdar ji bo 100,000 kesa bin. Hejmara peristaran jî li Duhokê ji bo her 100,000 kesan 10 peristar berdikevin ku dibe sih peristar ji bo 100,000 kesa bin. Ev e jî wê çendê diyar dike ku li saxlemiya parêzgeha Duhokê kêmiya kadirê saxlemiyê berçav dibît. Sîpan Amedî, NRT, Duhok.